Ji bernameyekî nû dem baş em bi bernama nan û dan carekî dî bi we ne. Em hatine herêma Colemêrgê wek tu û zanin va dira gelek deverên xweş in ji hêla xwarin û xwaringehiyê ve jî ciyên dewlemend in. Em hatine Geverê wek tê zanîn par dîsa va çaxa em li Geverê bûn me gelek xwarinên xweş anîne ser ekranên we. Destê me ji va dira nebû îsal carekî dî em me got em serekî herne Geverê Ka wê ji bo me kîja xwarinê xweş çêkin, em niha dîsa li malbatekî mêvan in. Ez bawer im dema hûn bibînin hûn ê nas bikin, em mêvanê dayika Fatma ne. Merheba ji bo te. Merheba ser serê min ser çav. Par vê demê em dîsa li Geverê bûn, em hatibûn, em mêvanê te bûn dîsa. Me gelek eciband xwarinên ku te çêkirin, me got em carekî dî em herin lê bibine mêvan û carekî dî bila ji bo me xwarinên xweş çêke ji par heta îro hin guhertin jî ez dibêm çêbûne hin tiştên dî belkî hatibine bîra we hem xwarinên va erda vê herêmê û hem jî yên bi tam Me got em dixwazin dîsa carekî dî bi we re bin. Gelek xêr baş înşallah. Ser çavan baş in Xwedî ji te razî bî hîn jî bi xêr hatin bernama xwe ve hîn bi xêr hatin Ser çavan ser çava bîn bi xêr bîn ser çavan. Par dema ku em hatibûn te ji bo me Min tirşik çêkiribû. Tirşika dagirtî ya kalî çêkiribû. Û her wiha siyabo hebû. Siyabo jî me kiribû. Nav rûn û qîmeyê. Bi rastî jî em gelek memnûn mabûn, xwarinên gelek xweş bûn. Lê îca carekî dî me gotî em em bine mêvanê te, vê bernameyê te ji bo me çi çêkî? Xwedî vê bernameyê min qundika dê çêke. Em bêne qundikê dagirtî. Qundikê dagirtî. Dîsa em em ê niha qundikê dixwe ji ewa dî derî tu veken nîvekî tu temîz ken şûn. Dê ewa dî dixwe dankê xwe çi ken kenê. Ev hûn dibêjin ev qundik. Em bêne va qundikê. Ev wek kundiran e. Çûkê kundiran e. Ev hema tovê way hoye. Tovê wan wa ye. Tovê wan Ev mezin nabin. Ne, mezin nabin hema tovê way hoye mezin nabin. Yê mezin ji xwe tovê way ayrî ye yê va tovê way küçük e biçûk e tovê way hûrik e. Tiştekî balkêş ez rastî vana nû dibînim ev navê wan qundik e. Navê wan qundik e. Qundikê dagirtî ye. Hûn bi xwe ew dikin van. Em xwe çînin. Hûn bi xwe çînin. Em xwe çînin. Di baxçê we de çê dibin. Baxçên me de çê dibin ev e. Yanî li vê herêmê li herêma Geverê her kes va diçîne? Xwedê yê hez bike bi xwe çîne. Xwedê yê hez bike yê di gunda çînin, şehrê çînin û xwe. Belê. Temaşevanên hêja ev qundik e. Di vê bernameyê de bawer dikim xwarinekî balkêş wê derkeve ji ber ku niha em ê ji xwe hîn bibin ka çawa tê çêkirin. Lê tişta ku em dibînin malzemeyên ku me danîne ber xwe em bawer in wek dolmeya qundikayê çêbin. Eyn dolma qundikê ye. Belê dolma qundikayê çêbe. Me gelek dolme dîtine belkî we jî we çêkirina xwarine em bêjin dolmên ê ku apraxa tê pelat pêçin ê ku sebza de tê çêkirin. Lê belê ev ya cara yekem e em ê çêkin hem di vê bernameyê de hem ez bawer im gelek ji we jî cara yekem vê vê dibîne. Îca em malzemeyê xwe bijimêrin çi dikevine navê. Paşê em ê hêdî hêdî hîn bibin ka çawa tê çêkirin. Kerem ke tu behsê bike çi dikeve nav. Birinc dikevte nav, meydanûz dikevte nav, qara bîber dikevte nav, bîbera dî dikevte nav, salça bacana dikevte nav, pîvaz dikevte nav, qîme. Û goşt e. Eh, goşt. Niha em carekî dî serî ve bêjin. Ji xwe qundikê me ev li vê derê ne. Ev goştê me ye. Goştê çi ye? Goştê pazî ye. Goştê pezî ye. Ev hatî hûrkirin, goştê hûrkirî ye. Erê walla. Tamam. Li vir bextenûsa me heyî. Meydanûs ya me bi xwe ye. Tamam. Ev ûn ev jî Em jî ya me ya we bi xwe ye, ya baxçê we ye. Tamam. Li vir birinc heye. Birinc ji xwe nava dolma her tim birinc tê bikaranîn. Rûnê me li vir e û her wiha ev baharatên ku pîvaz e. Ev hûr dibe dikeve navê. Ava bacana ye, salçe. Îsota pûlê sor e, xwê ye û Em bêjin bîbera reşê. Bîbera reş. Malzemê me ev. Malzemê me. Ev xwarin çawa çêdibe? Ev xwarin din he înin bi mane pê kêrê ewa dî ser raken nîvekî tapî ke ev çike temîz ken şûn û înin danê xwe çî ken dikenî. Dîsa derkî wê dane ser qoşxanê de avê kene ser ben dane ser kuçikî dikenî. Ev ya qapaxa wî vedibe? Ev ê qapaxa wî veke. Ve ev ê vebe. Tiştê di nav de di nav de çi heye? Nav de dendikê tu. Dendikê wan heye wek kundira dendik hene di nav de. Dendikê wan heye. Tamam. Me nava wî vala kir. Ev ya wek nava dolma em ê hazir. Em ê hazir kin eyn birincî xwe şûnin meydanûza xwe hûr kin û ew xwe kene nav. Navê da veden yaxê xwe kenî. Em ji çi dest pê bikin? Em nava dolmê hazir kin an viya? Em ê ewil vê hazir kin. Em ê ewil vê hazir kin. Yanî ev ê qapaxa wan vebe û navka wî bê derxistin. Ka yekî tu nîşanê me bide, paşê em bi hev re berdewam bikin. Çekî bi zehmet. Ka ez alîkariya te bikim. Ez bixwaz kîrek dibînim. Ev ev gelek zexma. Gelek. Ew ha baş e. Me vekir viya. Paşî. Ava navayî vê têvala kirin. Tamam. Yani ev Temamî kundir e. Wala dendikê wî ji eynî dendikê kundiran e. Tamam. Lê yê hûr in, ev mezin nabin. Ne, ev e mat. Aman. Ev ê ev ê xwarinekî balkêş vê derkeve. Ev bi awayî çêdibe. Ew xilas. Tamam. Nexwe em ê berdewam bikin. Temaşevanên hêja em xwarinekî balkêş çêdikin. Kundirê piçûk in ji dibêjin qundik. Em ê di va de dolme çêkin ka li me temaşe bikin tiştekî çawa wê derkeve em bi hev re ne. Belê temaşevanên hêja me dest bi çêkirina xwarina xwe kir wek me anî ser ekranên we qundikê xwe me qalpaxê wan vekir me navayî vala kir. Û şûşt ne we? Belê. Niha inca em ê çi bikin? Inca em ê niha tiştê xwe hemî tevlî hev kin. Yanî nava nava wî em ê tevlî hev kin. Dikene nîvekî û dikene xweşxanî de wenda ne ser. Tamam. Destpêkê de bexdenûsa me li vir heye û pîvaz heye. Em ê dest bi hûrkirina wan bikin erê. Ev xwarin me got xwarinekî balkêş e bi rastî jî. Yanî hem ev nebata xwezayî ku mirov dikare bêje piçûkê kundira qundik ku dibêjinê li vê herêmê ew yanî me xwarinekî vê teşbê dolmeyekî vê teşbê me nedîtibe heta niha. Ji bo bernama nan û dan jî Ev jî ev xwarin jî bû xwarinek nimûne. Baxdenûsê xwe niha em hûr dikin. Rastî dayika Fatma ji di çêkirina xwarinê de gelek hemarat e. Berî niha jî me wek gavadî jî anî ziman. Ew tamxweşiya destê wî tiştekî cuda ye. Ji ber wê kî ev car em carekî dî hatine cem wê. Ji ber ku her kesekî xwarin xwarinê xweş nikare çêke. Ev rastiyek e. Helbet divê mirov li vê alî de hinek îxtîsas kiribe, hinek bixebitî be. Yek ji van nanpêjê bi vê ku ku teşba ku me behs kir jî dayika Fatma ye. Îro jî ji me re xwarinekî xweş çêdike û em wiha hêvî dikin. Ji ber ku xwarinekî balkêş wê derkeve. Li me temaşe bikin ji ber ku em dixwazin hûn jî hînê çêkirina vê xwarinê bibin. Di detayê wî de çi hene, çi dikevine navê, bi çi awayî tê çêkirin û hûn karibin li mala xwe jî vê xwarinê çêkin. Pîvaza min jî tamam e. Bes e ew. Tamam. Wekî din birinca xwe me şûştiye me bêxine navê. Tamam. Birinci tamam. Em ê jî rakin. Goşt jî dikeve navê. Bes goşt bes. Tamam. Ew jî tamam e. Tamam bila li vir. Ew niha baharatê dikevinê. Bîbera reş e. Tamam. Bîbera soriyê pûl e. Me rûn jî xiste navê. Herî dawî ava bacana Du kevçî jî ew ketiye. Û îdî em tevlî hev dikin ya ne? Tevlî hev dikin û dê cima dagire bendan me ser. Ev hema bêje weke nava navka dolma me hazir kir. Birinc û goşt û baharatê ketine navê bexdenûs û pîvaz navka dolmê ye. Em bawer in wê tiştekî tamxweş in ji vê xwarinê derkeve em wisa hêvî dikin. Piçekê yer zehmet ev xwarine heta em çê dikin. Erê ev gava dî me ew dema ew qelaştin qapaxê wî vekir rastî jî zehmet bû. Hişke zêde hişk ji ber wî yekî. Wala çend çî dikem zelam bûm vedikem. Yani divê quwetekî zêde hebe. Me gelek zehmetî dît. Xwarinekî di bernameyên dî de jî çend cara me anîne ziman. Çêkirina xwarinên zehmet ewqas jî tema xweş bi xwe re tîne. Dema mirov zehmetî ber xwarinê de nede ji xwe xweş çênabe ne? Na wala gava zehke Ya sonahî bît tama wî jî xweş nabît. Belê. Tamam e? E. Navka dolma me. Navka dolma me. Qundika tamam e hazir e. Piştî vî êdî em ê dagirin. Em ê ca dagirin. Cam va ka bi xwe ya in. He. Ka sûre bê xwe ye. Xweyayî ez bêm baş bû navê ket. Xwazî hinekî dî ji berdiyê û carekî dê li hev bidin. Belê temaşevanên hêja em hatine ciyê herî girîng îdî de dest me dest pê kir dolmê xwe dadigirin van qundika berê wî te tiştekî kir te xwê kir ne nava wan jî xwê kir ew ji ber çi? Ew ji ber heke av dê çite nav da tama Xwê bide te qundikî jî. Niha bi eslê xwe de ev qundikê ha ne şîrîn in. Xwedê hindek şîrîn in hindek jî gele ne. Heke êdî şîrînê tey nav da. Yanî sa tamekî şîrînayî di nava de heye. En tama şîrînahî nav. Dema dibe dolme tamek çawa jê derdikeve? Tama qîmek jê tê tama şîrînahî dide te dankî jî tama û gele xweş. Ev tama xwe dide wê ew jî dide nava wê. Her du bi hev re tiştek xweş derdikeve. Erê heke Xwedê minasib biket. İnşallah wê xwarinekî xweş derkeve wekî me anî ziman nava wî hinek hate xwêkirin ji bo ku hem tama xwe jî bikeviyê. Niha êdî em dolmê xwe dadigirin û di quşxana xwe de bicî dikin. Ev gereke zêde tije jî nebe ji ber ku birinc di nav de ye. Dê kelit û wê di nav de biwerme. Berî piştî ku me qapaxê wan vekir te kêr jî lê da. Ji bo ku dema di nav quşxanê de pijiya ne? Ji bo çi? Gava kelî dê înin gava kelî nemînin kene servîsa herek dê. Ne te ji bo çi kêr kir? Av tişte nîvekê. Ji bo ku av quşxanî tişte nîveka. Ji bo av bigire ne? Avê ku wergirît. Tamam. Hindek ha avê na wergirin keltî tê eve dimîn nef ser. Ew ji bo wî awê me kêr kir hinekî ji bo ku av bikişîne nava xwe û ev birinc ji ev navka navê baş bipije. Tamam. Berdewam dikin niha qundikê me tije bû. Qundikê me tejî bû. Ca mêvan qepaxa dê mesela. Wan jê dikin. Ah Xwedê bişkin. Xwedê bişkin. Vana em jê dikin qapaxa da tîne ser. Me qendika xiste nava quşxanê, navayî dagirt û qapaxê wan jî da nî ser wan. Îdî ev ê. Dê avê kenî benda ne ser kuçikê. Hinekî em ê av berdine ser û deyn ser kuçikê. Li vir em ê vê xwarinê bi şêwazekî taybet çêkin. Em dixwazin li derve li ser kuçikê li ser agirê dara em xwarina xwe çêkin. Em piştî em avayê berdine ser em ê bine derve li wê derê xwarina xwe çêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja me dolma xwe ya qundika me tije kir û me anî. Ev car em li derve ne, li ber kuçikê ne. Me xwest xwarina xwe li ser agirê dara çêkin ji ber ku wek hûn jî zanin tehma xwarina ser kuçika cuda ye ne we dayê? Belê. Ve me yê dayikên me ne ev kuçikeyê zemanê me yê berî bû. Belê. Vê gavê neyê bûyne tîp. Çin yani we berê xwarina xwe her tim wa çêdikir ne? Xwarina xwe ser kuçika çêdikir. Niha êdî ocax derketine êdî mutfaxa de tûp derketiye û êdî kes zêde xwe li ber kuçika Na wallahî êdî kes zêde xwe li ber kuçika nake. Lê belê xwarina kuçika xweştir e ne? Xwarina kuçika zêde xweş e. Yani tifka ku bi agirê dara mirov da dide û xwarin ser çêdike bi rastî jê xweştir e me piştî me dagirtin me danî ser me av jî berda navê. Ava wî kêm e. Kêm e. Em çi avê bikin berdenê. Ewa Awayî jî keliya ye. Îdî em li hê em li benda pijandina yî bin. Endî mal benda pije. Çiqas bipije? Bêje nîv saetê dê bipişît. Nîv saetê nîv saetê dê bipişît. Tamam bibe. Baş e îdî piştî ku pijiya îdî em ê ji bo xwarinê hazir e ne? E bo xwarinê hazir e. Em ê hema êdî ben sifra xwe danin em ê bixwin. Ê tamam baş e. Nexwe zêde nemaye. Heta nîv saetê dî dî em ê xwarina xwe deyne ber xwe û bixwin ka me binêrin qundik xwarinekî çawa ye dolmeya kundira mirov dikare jê re bêje ka tiştekî çawa jê derdikeve bêhnekî dî em ê dîsa bi hev re bin. Belê temaşevanên hêjayî dem hatin ber bi dawiyê ve gava dî me hinekî guhertin kir yê binî û serî me ciyê wan guhert ji bo ku wekî hev bipijin ne? Belê. Îdî ez dibêm xwarina me temam e. Temam bû. Qederê nîv saet 40 deqe derbas bû li ser agir, ser agirê kuçikê. Îdî ez dibêm xwarina me îdî amade ye. Em ê niha bene jûr danin. Em ê sifra xwe deynin. Em ê sifra xwe deynin û vî bi afiyetê bixwin. Ne? İnşallah. Ê temam nexwe em ê niha îdî li hundir sifra xwe deynin. Hûn jî bi me re bin. Îdî em ê ber bi dawiya bernama xwe ve bêm, xatirê xwe bixwazin, em xwarina xwe dibin. Belê temaşevanên hêja îdî em hatine dawiyê vaye me qundikên xwe çêkir me danîne ber xwe destê te sax be. Afiyet bî sihet. Bi rastî jî xwarinekî taybet e. Ev ya hem bi çêkirina wî û hem bi tiştê ku em dibînin em bawer in tama wî jî wê xweş bit. İnşallah dê xweş bit. Em wa hêvî dikin. Her wiha ji bo me hin haziriyê dî jî kirine ev evaha. Şorba dewî ye. Şorba dewî ye. Û salate jî li ber me ye. Êdî tiştek kêmasiya me nemayî. Demê xwe dest bi xwarina xwe bikin. Ev dolmeya qendik bû bi kundirê biçûk têne çêkirin. Ji bi yanî li va herêma ji berê de têne xwarinekî kevnar e. Wisa me em me bihîst. Lê belê cara yekem Em di bernama nan û dan de xwarinekê bi vê teşbê çêdikin. Ji ber wî jî em gelek kêfxweş in bi rastî jî. Dîsa em spas dikin ji bo te. Encam li temayî binêrin. Kerem Ka çawa çêbiye. Tu jî ji bo xwe hilde yekê. Ez ê jî kamê binêrin çawa ev ya. Tamam. Me li ser agirê kuçikê çêkir. Li ser tifikê me çêkir, me got bila tama wî xweştir bit. Viya wextê dema çêkirina wî te hinek xwê di nav de dabû. Û ji xwe nava wî jî wek nava dolmê ye. Em qet bikin ji xwe re hinekî. Ma pê kevçikê bixwe Nava wî bixwe. Kevlê wî req e. Ha. Ev ê em ê nava wî bixwin ne? Tamam. Nava wî bixwe. Em tama wî binêrin. Gelek xweş pijiyaye. Û tama tama wî jî tamekî cuda ye yanî. Hem ev kundirê hat tama xwe dayî û tama wan ketiye nav hev. Bi rastî jî gelek xweş çêbûye. Destê te sax be. İnşallah dê xweş bît. Kanê em baş lê binêrin. Me xwarin gelek çêkirî. Kesên bixwin hene aslında. Nexwestin bêne ser sifra me lê belê wê mêvanê me hebin. Em li tama şorbê jî binêrin. Ev jî şorba dewîn e. Viya jî gelek xweş çêbûye. Gelek cara me çêkirine ji vê şorbê. Li herêma Colemêrgê, li herêma Serhedê, li Wanê. Ev hema çi yemekî em çi kin em va çorba li ber çê dikin. Ev şorba hûn ber çê dikin. Hema çi yemekî çê bît em vê şorbê li ber hebît. Gelek xweş çêbûye destê te sax be bi rastî jî. Tu jî li temayê binêre. Ka binêre te xweş çêkiriye nekiriye. Tu jî Ew wisa xuya dike demê pêş de jî em ê gelek li te bibine mêvan. Ez bêm xwarinê ku tu yên xweş çêdikî gelek hene ne wa? Wa dibêjin yanî ji bo te. Ney nizan. Tu nizanî. Baş e êdî em bernama xwe bi dawî bikin. Bi rastî jî me rojekî xweş derbas kir li Geverê. Par em wextê hatibûn dîsa xwarinekî xweş me çêkiribû. Va îro dîsa xwarinek taybet me anî ser ekranên we. Heta bernameyekî dîn mîn nava xêr û xweşiyê de bi me re bin nan û dan gera xwe berdewam dikin.